کوشبری دهندر هر محمدا بگمان که انجام رودان کوبا 12 سالان رودایی جه انجام آروزی سوری و یکی هنگی درونی خلقی لغاز کریه جیان پیشوان زحمتی تداعاتی چه کرنه او یکشی سلم بنگهی و دیگره کیم در فتن کار yani derê Mamed taybetî Kobanî pêşesazî li pêş bû xelkê têda şevaliya kar dikir li alîkî çandinî li alîkî bazirganî ev yek jî bandora şer li vê yekê kir yanî û 12 sal ji şer hinkî dironiya xelkê jî ketî ket di vê yekê da ji bo vê yanî berê xwe din biyaniyê ta karibin belkî di rewşekî baştirîn de jiyan bikin. Lê di encamê da ev koçberî nakeve xizmet kêşa me, kêşa Kurdî, kêşa Sûrî bi giştî yanî. Yani roja îro em li pêş guhirtin û veguhirtinan in, em li pêş rewşek nû ne. Ji bo vê yekê yanî divê hinkî mirov zehmetê bikişîne di welatê xwe da ji ber ku azadî û mafê me re bihêsanînê roja îro rast e divê ciwanê me zanibin, divê em hinkî divê qonağê da jiyanê bibînin. Lê ji bo em di sigarojekî azad da aram da bijîn em ê zehmetiyê vê qonağê divê em bi qandî wê bin em derbas kin yanî.